پشتی کو جعفرینê li gel malbat û hemû xiristiyanan hat koçberkirin. Zana bi xiristiyanên Kobanî ra roja Krîsmesê pîroz dike. Zana dide zanîn got ew tevî niha di aramiyê de dijî, lê ew di wê tirsê de ye got Tirkî û grûpên çekdar yên girêdayî wê êrişa Kobanî jî bikin û ew rastî işkenceyan werin. û careke din tevî koçberiya xwe koçber bibin. بداري كوبا نيجي دنجي خدشين حمي دنيا حمي علماء جي عند بيجن وقت ملتيوا بخير وسلامات دايشي كيف خوشي دايشي جشن ميلاد بكير برباز دكي راستي ام دغزن جي ليفل كوبا نيجي سلامات تشبه وترف سوري جي سلامات وحسكن تشبه چونكي ام دبيسن و شهر ديسا كده سبيل ببرداري وتركي كده سو بغير بداري قاعد بيجن روسيا قاعد بيجن تركيا ملت براستی ترسیه بداره ملت زروک هن جن هن ببیک هن بداره ملت گشت ترسیه تام دنگی خودشونن وقت مسیح خود سلامتو حس کردن چیکر اندازه سلامتو حس کردن به سوریه بنام به چاوی به سوریه بنام ev cara yekeya got li Kobanî bi dehan xiristiyanên Kurd di kenîseyeke biçûk da ya goberî çend mehan hatibû avakirin roja Krîsmesê pîroz dikin û istran û dea bi zimanê Kurdî dibêjin. Endamên kenîsê şanoyek li ser rojbûna Îsayê Mesîh pêşkeş kirin û diyarî ji bo zarokên beşdar belav kirin. Ev cara yekebûne em Kobanî rojbûna Îsa Mesîh em pîroz dikin. بكيف وخشي أمير الفدا رينا وش إبراهيم ملفر أم هذا نجيب بمجموعة مسيح أم شادبن جبركو أم قال لي كرد همو مسيح ناس بكم. خریستیانên Kurd li Kobanê yên got ji aliyê rêxistina AVC International tên destek dayîn. Di destpêka meha nehan vê salê da kenîseyek bi navê Kenîseya Biratî ava kirin. û hêvî dikin got aramî û aştî li deverê bicih bibe û jiyana xwe normal berdewam bikin. Mehmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.